Türkiye olarak biz Suriye konusunda Şeş salan beriya niha helwêsta me li hember Sûriyê çawa bû niha jî wisa ye. Li gorî me ew zalimê ku niha li Sûriyê hukmê dike rewş gihandiye vê astê, em kesekê ku bi hezaran welatiyê xwe kuştiye wekû rêberê welatekê nizanin. Tenê nêzî çar mehan bi ser van gotinên Erdogan de derbas dibin li dijî Beşar Esed Serokê Sûriya. Lê niha Tirkiye dixwaze berûvajî vê siyasetê peywendên xwe digel Sûriye asayî bike. Ev jî bi gorîneka mezin û 180 pileyan vegeriyane li siyaseta berê derveya Tirkiye tê binavkirin ku berê rayedarên bilindên wî welatî peyrew dikir. Ewa ku di pênc salên derbasbûyî de Recep Tayyip Erdogan Serokkomarê Tirkiye û Ehmed Davutoglu Serokwezîrên berê peyrew dikir, bûye sedemê qutbûna peywendiyan digel Sûriye û Îran û Iraq û Îsraîl û Misr û Rûsya. Lê niha di bizaveka nû de bi berûvajî vê siyaseta berê Erdogan û Bînalî Yildirim Serokwezîrên Tirkiye bizava asayîkirina peywendiyan didin digel van welatên ku alozî di navbera wan de hene. Destpêka bizavan jî bi asayîkirina peywendiyên xwe digel Rûsya dest pê kirin û dûra jî digel Îsraîl û niha jî bi jivanên digel welatê Sûriye û Iraqê peywendiyên xwe asayî bikin. Di vî kivanî jî de Bînalî Yildirim Serokwezîrên Tirkiye di kivanê gotûbêjan derbarê peywendiyên diplomasên welatê xwe digel welatên hevsê li deverê de ragihand. Tirkiye peywendî digel Sûriye asayî dike û hêvî xwazin digel Iraqê jî peywendiyên wan baş bibin. Ragihand ji her du welatên Sûriye û Iraqê pêtivî bi aramiyê heye heya ku bikaribin rastî terorê bibin û dibêje, Hikûmeta Tirkiye hêvî xwaze peywendiyeka baş digel her du aliyan de hebe. Suriye ile, Irak'la, Karadeniz'i ve Akdeniz'i Em ê peywendiyên xwe digel ceyranên xwe dê pêş ve biben. Ji ber ku gelek sedem çinîn in da ku peywendiyên xwe digel Sûriye, Iraq, Misr û welatên navçeyê têk biben. Lê gelek sedem hene ku peywendiyên xwe baş bikin. Bi zava asayîkirina peywendiyên Tirkiye digel welatên deverê, bi taybet destheladarên Sûriye di demekî de ye ku berê Tirkiye rişt bû li ser herifîna hikûmeta Sûriye û dûrxistina Beşar Esed. Lê beşek ji çavdêran di wê bawerê de ne bi zava asayîkirina peywendiyên Tirkiye digel Sûriye bi pila yekem vedigere ji bo pirsa Kurdan li Rojavayê Kurdistanê. Kurd niha li Sûriye pêgehekê bêz heye û di meha Adara derbasbûyî ve federalî li Rojavayê Kurdistanê hat ragihandin. Ev jî tirs li cem Tirkiye dirust kir. Ji ber vê yekê piştî bêtir ji pênc salan bi neçarî dixwazin peywendên xwe digel Sûriye de asayî bikin. Beriya wê yekê Serokwezîrên Tirkiye bi fermî amaje bi bizavên welatê xwe bike ji bo asayîbûna peywendên navbera Enqere û Dîmeşq. Meha Nîsana derbasbûyî ji bo yekem car. Rojnameya Wetana Cezayîrê eşkera kir, hikûmeta Cezayîr demeke bi nepenî dest kiriye bi navbeyînkarîkirinê di navbera her du hikûmetên Sûriya û Tirkiya ji bo asayîkirina peywendiyan ku navbeyînkar jî li ser daxwaziya Tirkiya bûye bi armanca pêşîgirtin li berev pêşçûnên Kurdan li Rojavayê Kurdistanê. Ji bilî Sûriye rayedarên Tirkiya bi jivanin digel Iraqê ji de peywendiyên xwe asayî bikin ku li çend salên derbasbûyî bi sedemê firotina petrola herêmê bi rêya bendera Ceyhan Tirkiya û Bi hewandina Tariq Haşimî cêgirê berê Serok Komarê Iraqê û şandin û û binecihkirina hêzeke arteşa Tirkiye li devera Başîk, peywendiyên Bexda û Enqere alozî têketibû.